Viyenayek u dido bu kriza Suriye bi encam bidawî bûn û niha amedekariyên Viyena sisê têne kirin. Li gorî rojnameya El Hayat ya Londonî got diyar kiriye welatên sereke di kriza Suriye de niha lîsteyekê bi navên rêxistinên terorist û lîsteyekê bi navên aliyên dijbiriya rewa amede dikin. Û her du aliyên sereke Rûsya û Amerîka li ser vê yekê li hev kirine ta got terorê û dijbiriyê ji hev cuda bikin. Di hemandemê de Mosko hewlên xwe dike da got hemû aliyên dijbiriyê di nav wan de serbazên Artêşa Azad li Mosko bicivînin û li gel rejîma Esed guftûgoyan bikin. Ji aliyê xwe de Washington li ser vê gava Moskoyê nerazîkirina xweda diyar kirin. Ji ber û li gorî Washington divê berî vê gavê li ser zemînê û di navbera aliyên dewlî li hevkirinek çê bibe. Welatên alîgirên dijbiriya Sûrî wek Erebistana Siûdî û Tirkiye li ser wê yekê tekez kirin got divê veguhestineke siyasî bi lez çê bibe û demek ji çûna Esed re were danîn her wiha hikûmetek û destûrek nû were hilbijartin pêre artêşeke niştimanî were ava kirin. Di heman mijarê de şandeyê netewên yekbûyî bo Sûriye Stîvan Dîmistora civînên xwe li gel rayedarên Sûrî, Amerîkî û Rûsî bidawî kir û niha raporekê bo encaman pêşkêşî netewên yekbûyî dike û li gorî Dîmistora dê li ser mijara veguhestineke siyasî li gorî bendên cinêf yek pêk were û ev li hevkirin dê di kongireke netewî Sûrî de were ragihandin. Li hembervan pêşveçûnên siyasî û leşgerî di navbera welatên sereke de bo kriza Sûriyê tenê pirsgirêka çarenivîsa Bashar el-Esed nehatiye diyar kirin û li ser nehatiye li hev kirin. Lê xala herî xemgîn û pirsa herî giring kanî gelê Sûrî li gel van hemû lîsk û li hevkirinên dewlî go li ser hesabê wan bidawî dibin.